Sazî, kesayet, nûnerên partiyan, civaka sivîl, mêvanên me yê hêja, hûn tev bi xêr hatinin. Îro bi boneya 15 Gulanê, Roja Zimanê Kurdî, Roja Zimanê Dayikê, ku me xwest ku em şevbihêrkekê bi we re derbas bikin, ku em tê de binirxînin çiqas giringiya vî zimanî heye, zimanê Kurdî û perwerdeya bi zimanê Kurdî bi çalakiyekê hatî lidarxistin ji aliyê Kongira Neteweyê Kurdistanî û her wiha jî Saziya Zimanê Kurdî. Berî ku em dest pê bikin em we vedixwînin xuleyekî bêdeng ji bo giyanê fikrewanê me. Şehîd rêberê tekoşîna me ne, sax û namrin. Bi şanazî û serbilindî em kêfxweş in ku îro du mamostayên me, du kesayetên ku li Rojavayê Kurdistanê di ber zimanê Kurdî û perwerdeya bi zimanê Kurdî de ked û têkoşîneke mezin dane, wê semînera me pêşkêş bikin. Her du mamostayên me du Kesên destpêkê yên ku di civîna yekem ya damezrandina Saziya Zimanê Kurdî bi xwe de jî beşdar bûne, Doktor Memo, Doktor Mihemed Elî Fermo, Mamoste Deham Ebdilfetah, endamê di heman demê de endamê rûmetê yê Saziya Zimanê Kurdî Fermo Kerem bikin. Ji xwe sernavê panela me diyar e, Giringiya perwerdeya bi zimanê dayikê. Em ê ji Doktor Memo dest pê bikin, kerem bike mamoste. Roj baş. Bi rastî piştî ew tevgerên ku li der dora ew tabloyên bi zimanê kurdî rojane dibin, ew çîrok, ew tiştên ku tên kirin li ser hebûna zimanê kurdî ji nebûna wî, Rakirina çend hevokên bi kurdî dîsa jî zimanê kurdî vedigerînê girîngiya xwe. Dîsa jî cihekî pêwîst dide zimanê kurdî. Ji xwe heger welatê kurda hebana û heger dewletê dewleta kurda hebana, heger miletê kurd ne parçe bûbana di bin bandora sê çandeyên rojhilatî, furs û tirk û ereb, Ji xwe wê zimanê me hebana, bêguman 100% wî zimanê me hebana, wî perwerdeya bi zimanê kurdî hebana, dibistanên me hebana, zanîngehê me hebana, mamostayên me hebana, bêguman wê zimanê me jî wê hebana asna herî bilind pê bi taybet di van demê dawî de ku globalîzm bi rastî xwe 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 didê pêş, xwe pêşkêş dike, ew globalîzm ne tenê di teknolojiya de di ziman de jî yanî. Îro tiştê em dibînin zimanên zindî li hember vê teknolojiya nû nikarin li xwe bigirin bi rastî. Hûn tev jî dizanin îro zimanek du zimanê cîhanê serdest û zal in yanî li ber wana zimanên xwedî dîrok bi sedê sala ku dewletê wa hebûn pirtûkên bi milyonê pirtûkê wa hene nikarin li ber wîna li ber xwe bidin. Wextê em li zimanê kurdî temaşe bikin gelo Di vê di vê di vê şoreşa ragihandinê de, di vê şoreşa înternetê de zimanê kurdî wê çiqas karibê li ber xwe bide? Zimanê kurdî gihaya asteke ku em bêjin bo zimanê perwerdê, dewletên serdest ê ku kurda qebûl nakin gelo wê çawa zimanê kurdî qebûl bikin ku heta roja îro ne rastnivîseke wî heye, ne ferhengeke wî heye, Ne hebûneke wî heye di warê zanistê de, di warê wêjeyê de, di warê helbestê de, di warê teknolojiya de bi rastî. Ji ber vî tiştî jî bi ji hilbijartina hilbijartina 15 Gulanê weke Roja Zimanê Kurdî weke gaveke gaveke ji bo xatirê moralê moralê em moralê xwe bilind dikin, em bênin bîra tevgera siyasî, saziyên rewşenbîrî, gelê Kurd ku zimanê Kurdî pêwîst e. Em lê xwedî derkevin. Gelo pirsek tê kirin. Ev zimanê ku bi hezarê sala Kurd parastina, di wa gund û çiya de, di rûbara de, di bajara de, Kurd çiqas karin û çiqas bûne wefadarê vî zimanî? Bi qasî ku zimanê Kurdî em parastina, em lê xwedî derdikevin gelo? Bi qasî ku wî zimanê kurdî karîbû, karîbû wan stranên kurdî, wan lorikê kurdî, ew gotinên kevn, ew tişt karîbûn di pêçeka de, karîbûn di devê dayika de, karîbûn bi wî şîrê ku dayika da zarokê xwe de ew ziman em karin, em em xwedî lê derdikevin, em pê re hatine girêdan. Em ev tiştê ku dijminê me li hember zimanê me tê kirin, me fêm kiriye, em em têgihiştine ku çima dijminê me bi rastî li hember zimanê kurdî derdikeve. Ji ber ku dijminê me dizanê zimanê kurdî hebûna kurd e. Zimanê kurdî ne tenê alavê ragihandinê ye, lê bi rastî hilgirê bîrdankeke dîrokî û reşenbîrî ya kurd e. Ji ber vî tiştî jî hestê netewî di ku dibînê, hestê netewî li wê derê dibînê ku zimanê kurdî parastiye. Ew kesê ku zimanê wî hatiye helandin bi rastî ew hest û nestê netewî nema pêr dimênê. Ez ji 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 jiyana xwe li derve bi rastî ez gihame encamekê miletê kurd kurd li li di komarên Sovyet hebûn li li Azerbaycanê hebûn û li Ermînê hebûn. Kurdên Ermenî, Kurdên Azerbaycanê bi rastî zimanê xwe ji bîr kiribûn. Ji ber vê tiştî bûbûn Ezerî, bûbûn Azerbaycanî. Lê Kurdên Yêrîvanê bi hukmê dînê wa û ola wa Êzîdî wana didît zimanê Kurdî parçek ji hebûna wa yî kesayetiya netewiya ya oliya karîbûn zimanê karîbûn xwe biparêzin û Kurd man û wî jî dizanin rola Kurdên Yêrîvanê di pêşxistina rewşenbîriya Kurdî de bi rastî bê sînor e. Yanî bi sedan pirtûk derketine, bi hezaran broşur ketine. Riya Taze belkî belkî rojnameya herî dirêj di dîroka rojnamegeriya kurdî de heta berî çend salan jî dihat dagirtin. Ji ber vî tiştî jî giringiya perwerdeya bi zimanê kurdî, giringiya xwedîderketina li zimanê kurdî bi rastî îro ji me teva tê xwestin, ji tevgera siyasî tê xwestin. Ji saziyên rewşenbîrî tê xwestin û ji kesayetiyên rewşenbîr ê ku xwe dibînin bi rastî ji bo pêşxistina vê meselê çi pêwîst e bi rastî. Ana di Sûrî de em di qonaxeke gelkî hestiyar de ne bi rastî. Ew qonaxa hestiyar îro gelek şîrove û rave tên jêrkirin. Di bîr û baweriya me de eger em li xwe vegerin û em li dîmenê siyasî yê Sûriyê yan hevkêşeya Sûriyê em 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 nêzîkî wêna bibin, em ê dîsa jî ziman kine asta herî bilind e. Ji ber ku çi? Ji ber ku bi rastî ana çima çima dewleta Sûrî Zimanê me kir zimanek niştimanî. Zimanê niştimanî ne zimanê miletekî ye ku li ser xaka xwe dijî, ne zimanê miletekî ye ku xwedî dozek bê, ne zimanê miletî ye ku çarenûsa xwe bixwazî. Ana îro kurdên Elmanya jî kurdî li wê dê zimanek niştimanî ye. Kurdên li Elmanya, kurdên li Rûsya zimanê kurdî jî zimanek niştimanî ye li gor zakonên wê dewleta ku tê de hene. Lê Pêwîst e Kurd vî tiştî nepejirên bi rastî. Ji ber ku zimanê me ana em jî behsa zaravê kurmancî dikin. Soranî ji xwe ew riya xwe standiye bûwe zara bûwe zimanek fermî di dewleta Iraqê de û dewlet heme kar û barê xwe yê hundirîn û rêveberiya xwe heme dibistan û zanîngeh heta bi zimanê kurd bi zimanê kurdî li kelek zimanê erebî ye. Lê li vê dê bi rastî pêwîst e îro Yanî çima min behsa wê tabloyê kir, Kurd lazim e, pêwîst e ji wana tê xwestin ku karibin li vî zimanê kurdî heta ji wa bê, yanî belkî tevgera siyasî nikarîbê beramberî dewletê rabê, lê ev xwepêşandanên girseyî yê gel, ev tevgerên ku çêdibin rojane ji hêla ciwanan ve, ji hêla xortan ve, ji hêla saziyên civaka sivîl ve gereke bidine pêş û gereke fişareke mezin li dewletê bikin da ku karibin Yanî bi rengî ji rengan zimanê kurdî werê pejirandin. Ji ber ku ana di qonaxa rêveberiya xweser de bi rastî nifşek çêbûwa ji me nifşê kurmancî axê bin. Nifşê kurdî nivîsin yanî. Nifşên ku bîr û baweriya wa, bîr û boçûnê wa bo zimanê kurdî. Îro ev kesê halo çarenûsa wê çi bê? Encam wê çi encamê bidin? Ev xwendina ku kirina wê bi dawiya wana çi bê? Pêwîst e ji ber vî tiştî jî. Em vê helwestê, helwesta îro, ev dilgermiya xelkê, ev dilsoziya xelkê bi zimanê kurdî re gerek e em pêş bixin û pêwîst e em di hemî civatê xwe de û civînê xwe bi dewleta Sûriyê re em karibin vêna bidine xuyakirin zimanê me bi rastî hebûna me ye, zimanê kurdî nasnameya me ye. Ji bo ji bo pêşxistina zimanê kurdî yan ji bo perwerdekirina bi zimanê kurdî çi pêwîst e? Bi rastî. Biryara biryara naskirina zimanê Kurdî, biryara danpêdana zimanê Kurdî biryarek siyasî ye. Yanî dewleta Sûrî bi biryara siyasî karê zimanê Kurdî bipejirînê wek zimanekî fermî û karê jî red bike, karê nepejirînê. Ji ber vî tiştî jî naskirina zimanê Kurdî, fermîkirina zimanê Kurdî girêdayî pirsa siyasî ya Kurd ve ye. Ew dan vê meseleyê baş dizanin yanî eger pirsa siyasî ya Kurdî nas nekin ji we ziman jî nas nakin. Ew fermanê ku derketiye em nabêjin fermanekî 100% neyînî ye. Gelek tiştê erînî tê de hene. Berê em Kurd, em biyanî bûn, em ji derve hatin, em koçber in, em em mektûm bûn. Îro bi vê biryarê Kurd bû hem hemwelatiyê Sûrî ne. Lê em hemwelatê Sûrî em ne Ereb in. Em Kurd in. Em xwedî nasname ne, xwedî dîrok in. Xebateke me jî di vê welatî de heye. Me jî kar û xebat li ber vê welatî de kiriye. Me serokatiya Sûrî kiriye. Me rewşenbîriya Sûrî pêş kiriye. Di çanda Sûrî de, di hemê warê jiyanê yê dewleta Sûrî de Kurd hebûna we heye. Ji ber vî tiştî jî çima Kurd îro wê ên feramoşkirin yanî wê ên bêalîkirin, wê wê ên wê bernewana, wê nebin beşdarekî, beşdarine cidî di avakirina Sûriyê de. Pirsgirêkên zimanê Kurdî pir in, perwerdekirina wê jî em em jî em jî dibêjin hê gelek pêwîst jê lazim in. Kesên mîna mamosta Diham û gelek gelek rewşenbîrên hene, zimannasên hene ku kedeke mezin dane bi rastî kedek mezin rijandine di ber pêşxistina zimanê Kurdî de. Lê ji bo pêşxistina zimanê Kurdî sê tişt, sê ast pêwîst in di bîr û baweriya min de. Berî heme tiştî dewlet divê Kurdan nas bike. Ya di dua divê saziyên rewşenbîrî û civakî û zimanî ê kurdî çalak bin di vê meseleyê de. Ya sisiya divê gelê kurd jî bi zimanê xwe werê girêdan. Yanî wextê em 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 vegerin dîrokê, dîroka Celadet Bedirxan û derxistina kovara Hawarê, Celadet Bedirxan kesayetiyek bû, bê alîkar bû, kesî pişta wî nedigirt û wîna bi destpêşxeriya xwe ya takekesî Karîbû kovara Hawarê derxê û karîbû zimanekî kurdî petî qeşeng bedew ji kurdan re hilbijêrê. Alfabeya kurdî çêkir. Alfabê di dîroka tirka de yekî wek Ataturk serokê dewletekê bû, cêşekî wî hebû û ew qas derfet û îmkaniyet di sî de hebûn, karîbû bike. Lê kesayetiyek weke Celadet Bedirxan karîbû alfabeya kurdbiryarê bistênê, alfabeya latînî ji kurdan re hilbijêrê, karîbû bistênê bingehkî rasteqîne ji bo alfabeya kurdî, ji bo çanda kurdî. Yanî em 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 çîka xwe de bikin, eger Celadet Bedirxan nebane ana wî rewşa kurda çawa bê? Ji ber vî tiştî jî ne tenê dewlet karin zimanê zimanê me pêş bixin, em jî heger em xwedî lê derkevin, em karin wa hecet û bahaneya destê dewletê dinehêlin, em bê em jî hene. Ana sibe dewleta Sûrî bê ka ez dixwazim bernameyê xwe, rêbazên xwe ê ji dibistanan ez biguhêzim kurmancî, ez wergerînim kurmancî. Ji kurdan re karê bêje ka zimanê we têrê dike, zimanê kurdî têrê têrê bîrkariyê dike, zanistê dike, anatomiya dike, zanê têr dike, ferhengê we hene, têgehên we hene. Ev hemî tişt eger em li ser xwe ranewestin, em nesekinin û em kesên rewşenbîrê me, zimannasê me em wan nedine pêş dezgehên xwe, em ê bi rastî nikaribin li hember vê qonaxê bisekinin, rawestin. Ji ber vî tiştî jî me got ev her sê bi hev re karin em vê xebatê pêş bixin û dewlet jî dewlet jî ana îro li Tirkiya li Tirkiya dewleta dewleta Tirkî çi çi pêşkêşî Kurda dike, pêşniyarî wa dike. Dibêjin waneyên bijarde, dersên bijarde, dirûs îxtiyarî ye yanî zimanekî îxtiyarî wê di heftiya sê heftiya li xwendevana û xwendevanê dibistanê bigerin tu zimanê Kurdî dixwazî yan tu naxwazî. Bi vî awayî ziman pêş nakevin û kes ziman naçê ziman. Yanî di dawî dawî de ziman jî divê berjewendiyên xelkê bikevî wî zimanî de. Eger îro îro la zarokên me bekelorya xilas kirin bi zimanê kurdî ê û dûv re min ev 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 zarok ev xwendekar divê herin di zanîngehê divê paşeroja xwe çareser bikin divê rajin diplomekî Ev der jî heger dewlet misoger nekê vê pirsgirêkê, eger dewlet bi erk û delametên xwe yên netewî re nebê, eger mamostayan çênekê, mûçeya nedê wa, pera nedê wana, va tişta nekê, kes zimanê kurdî naxwênê û bi xwe dît jî yanî di di dema di dema rêveberiya xweser de çiqas nerazîbûn ji xelkê kurda dijî. Rêbazên Kurdî derket. Belkî xelk di jihna de rast bin. Ji ber ku ser zarokê xwe tirsin, ser paşeroja wan tirsin. Lê eger ev ev jî nehatibane kirin, ev jî ne ev rêbazê Kurdî nehatibane kirin, gelo zimanê Kurdî karîbû li ber xwe bidê? Yanî bi xwe di her qonaxekê de wê gorî û qurbanî hebin. Lê em dibêjin eger dewlet wextê zimanê te nas nekê, wextê nasnama te nas nekê, wextê berjewendiyên zarokên te li ber çavê wan newê xuyakirin, kes zimanê xwe naxwazî. Ez dixwazim kurê me bibe dektor, endizyar, nivîskar, ragihêner, wextê sibe herê nikaribê xwe pê bijî, vî zimanê bijî, kes te ji kurdî naxwîne bi rastî. Ji ber vî tiştî ew dimînin dixwazin ev mes ev pirsgirêka ku zimanê kurdî kine zimanek niştimanî, ew nazanin bê çawa kene zimanê niştimanî. Ji ber ku dewlet ne pabend e bi vî zimanî. Ne pabend e bi çêkirina mamosteyan, ne pabend e bi danîna mûçeyan bo mamosteyan, ne pabend e ku sibe ev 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 derçûyê vê dibistanê herê zanîngehê were pejirandin. Ev na jî pirsgirêkên girîng in bi rastî. Dijminê me baş vê meselê dizanê. Yanî em dibêjin rewşa gelê Kurd li vê dê wek rewşa gelê Kurd li Başûr e. Li Bakur e. Çawa dewleta Iraqê Kurd nas kirina û zimanê Kurdî nas kirina û heme mafên Kurdan ê xwendin û fêrkirinê û zanistiyê daye wan, li vir jî dê bide wan jî. Lewra jî zimanê me eger di van însiyatîvên destpêşxeriyên xwebexşane de bimênê pêş nakeve. Gelo em bêjin zimanê Kurdî halo bimênê, zimanê Kurdî wê bijî, zimanê Kurdî wê bimrê. Ê min di bîr û baweriya min de mirina zimanekî wextê ew ziman nebe zimanê perwerdekirin û fêrkirinê. Eger zimanê kurdî halo bimêne di warê hilbijartinê de û waneyên bijarte û dersên bijarte em ê zimanê xwe nikarin. Ber ku niha em bi xwe dizanin yanî ev şoreşa ku çêbû li dinyayê bi rastî hemû tiştî ber xwe dibe. Zimanên zindî dibe, zimanê dewleta dibe, zimanê mezina dibe. Yanî dewletek wek hind milyar û nîv e yanî zimanê wayî fermî zimanê îngilîzî ye ne zimanê wayî netewî ne. Zimanê miletê wan e. Ji ber vî tiştî jî eger zimanê me niha û 10 sala û 20 sala halo bimîne, di warê em wela em ji zimanê xwe hez dikin, em ê pê biaxivin, nivîskarek ji vir de, helbestvanek ji vir de, ev ziman namîne di bîr û baweriya min de, em ê em ê em ê bibine şahidî mirina zimanê kurdî. Ji ber vî tiştî jî em Rêveberiya Xweser di cihna de belkî di gelek tişta de em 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 ne li gel bûn, em ne pê re bûn. Me digot belkî dem ne ew dem e. Xelkê miletê Kurd ji aliyê derûnî ve ne amade ye vî tiştî bipejirênê. Lê dîsa jî karîbû tiştine biçespênê di jiyanê de. Karîbû bêjê zimanê Kurdî zimanekî zimanê zanistê ye, zimanê fêrkirinê ye, zimanê dibistan û zanîngeha wêjeyê ye. Û hûn jî dizanin wek wê çawa rêbazê kurmancî ji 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 refê yekê heta refê 12 heya bi hemê beşê xwe, beşê zanistên xwe, bîrkarî û ziman û wêja û û zanist tev hemî ji bîr vî tiştî jî ev na tê xuya kirin. Kurd heta kîjan derecê, kîjan astê karibin xwedî lê derkevin? Girêdana me wê pê re bê. Rastiya rasteqînî dilsoziya Kurd e. Dilsoziya Kurd a wê hatê bê girêdan çiqa dilsozê zimanê xwe ne. Welatparêziya Kurdan çiqas karibin di ber zimanê xwe de xebatê bikin, çiqas karibin têkoşîna xwe yê siyasî hemikî bikin zimanê Kurdî. Ji xwe berî 100 salê wextê saziyên me komeleyê Kurdan dihatin çêkirin, şertê pêşî ê ku yek dibû endamê saziyê Kurdî, komeleyên Kurdî fêrbûn û hezkirin û xwendina bi zimanê Kurdî bû. Her endamek ku nizanî zimanê Kurdî ew nedipejirandin. Bila em bi wê helwestê ana îro tev bigerin, ana derfetê me pir bûne. Zimanê Kurdî ne di hepsê de ye, derketiye. Ew dîwarên hepsê hemû şikandine, îro belawela ye, li şarê ye. Îro xelkê me, miletê me, tiştê me gelek geşepêdaneke bê sînor di van çend sala de bi rastî rabû. Weşanxaneyê me bi sala hatin çêkirin, dezgehên me yê televîzyonê, dezgehên me yê nûçeyan. Ez dibêjim mamosta Ehmed Bavê Alan vê de ye, wî jî roja wextê dezgeha xwe yê bûyer vekir, roja 15ê Gulanê eşkere kir roja vekirina dezgeha, ew jî ji bo rêzgirtin ji bo 15ê Gulanê roja derketina rojnameya Hawarê ji hêla Gorbuhişt Celadet Bedirxan ve. Ji ber vê tiştî em dixwazin. Bi şêweyekî puxta û kurt bêjin, zimanê kurdî bi rastî hebûna kurd e. Lê divê em ji bo vê hebûnê em kar bikin, em xebatê bikin. Îro li Rojava saziyeke mêdî çêbûye, Saziya Zimanê Kurdî. Bi rastî Saziya Zimanê Kurdî karîbû di van çend salan de gelek tiştên bi nirx pêşkêş bike. Di warê ziman de, di warê zimannasiyê de, di warê hevoksaziyê de, di warê ferhengsaziyê de. Yanî ev tiştekî gelekî xurt in, ev na jî pêwîst e werine çespandin, ev na jî divê werine erêkirin. Divê divê ev ev saziyê me û dezgehê me em karibin bi şêweyekî şêweyan di riya tiştên ku îro dê şêdibin em karin wana fermî bikin. Hingî em karin em dikarin bêjin ku zimanê kurdî bi rastî li ser lingê xwe rûniştiye, nema bi çav dikar meşî, li ser lingê xwe rûniştiye. Kengî ziman ser lingê xwe rûnişt wê mezin bê. Wextê mezin bû jî wê bîrewer bê, wextê bîrewer bû jî em ê zanibin ku zimanekî me yî nûjen heye. Ew zimanê nûjen em êdî karin hemû wêjeya cîhanê, hemû zanistên cîhanê wergirên zimanê kurdî û em karin hemû tiştê xwe jî wergirên ziman. Hemî zimanê cîhanê. Hingî em ê karibin bêjin ku gelê Kurd, gelê Kurd xwedî zimanekî serdem e, xwedî zimanekî nûjen e. Gelê Kurd jî mîne ve hemî miletan jî bi çawa zimanê wî heye û dîroka wî heye, hingî hingî şayestî serxwebûnê ye û hingî jî miletê Kurd dikarê bêjê ez jî ez jî ez jî xwedî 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 rol im, ez jî xwedî hebûn im, ez jî xwedî ziman im. Û spas saeta xweş. Mêvanê me yê qedirgiran mamoste Deham Ebdulfetah jî îro bi me re ye. Kerem ke mamoste em ê li we jî guhdar bikin. Xwişk û biraderên amadebûyî her dem û ev dema we teva xweş be. Bi rastî îro ez ez weko kes ez hestê xwe diyar dikim. Ez gelkî kêfxweş im, dilxweş im, şanaz im bi amadebûna we tevan û ev jî nîşana ku hûn tev têgihiştîne bê çiqasî giringiya zimanê me heye û çiqasî ev ziman roleke mezin di dîroka gelan tevî de û gelê Kurd yê me yî paşketî hêna kê em li dawiya dinyayê mileta tevî mane. Mamoste Mem dostê min, hevalê min î salan, dostê caran wextê gotin xwişka me got û di berî du sal 2007 kongreyê damezrîna Sezekê de ez û wîna em amade bûn. Kedeke me tê de hebû heya nuha jî em dûr neketine. Ji ber giringiya ziman em nirxekê didin ziman, nerîneke lê nirin ne nerîneke siyasî, nêleke eşîrtî, nêleke herêmkî, bi navçeyî na na, nêleke netewî, tevayî ji Kirmanşahê heya Erzincan em vê nerînê lê dinirin. Ez û ew jî û mirovê ku ziman di kar dike nerîna wî berfirehtir e. Çima ziman? Bi rastî birayê me Mem, dostê min Mem tiştek ji min re nehişt. Nemaze mijarên rojane yê di rojeva ku nuha em tê re derbas dibin metirsîdar e, bi rastî jî metirsîdar e û tiştê hemî gotin tiştek nema ez bibêjim. Ez tenê tiştek ez bêjim ez lê bîra ke her tişt bi bîr û baweriyê bi girêdayî ye. Çiqasî bîr û baweriya te, baweriya te bi zimanê te heye û qasî tu kare kar bike. Lê gotin û nivîsandin û bi devikî ev ê li ber bê dere. Her tişt ziman e. Dibêjin carna ez xwe dipirsim yanî çima hoqa ê malbatê mezin hebûn berî sed salî, 150 salî pişt li vir de çima mala Bedirxan behsa Celadet Bedirxan dibe, çima mala Bedirxan maleke nas in, mumeyyiz in di nav êl û malbatên Kurda. Ma wê dema wan de gelek hebûn. Baban hebû, Îmareta Behdînan hebû, Şemzînan hebû, Bedlîs hebû, pir hebûn. Mala Cemîl Cemîl Paşa li Mala Bedirxan çima? Çima ew derketin? Navê wan derket û çima yê wekû Midhet Bedirxan yê rojnamaya pêşîn wî derxistin û çima yekî wekû Celadet Bedirxan nemaze Celadet Bedirxan? Celadet Bedirxan bîr û baweriya ku hat tiştê mala xwe dadixist sûke ji bo pê hewarê bûye. Kursiyên xwe rojeke ji roja ez teqez wer dikim. Kursiyê xwe daxistî bazarê ji bo bifiroşê jimarek hewarê derxîne pê. Ev bîr û bawerî ji ku ye? Ev çiqas bîr û baweriya te di vî tiştî de heye? Dema ku ez li dîroka vê meselê gelekî min lê kola û çima hebûn yanî. Şêx Ubeydellahê Nerî sala 1880 di ser hildan bû û berî wî hildan û zawiya wî hildan û tev di têk çûn û a Bedirxaniya jî têk çû û tev di têk çûn. Çima? Yani ji bo çi yani çi heye? Gotinek ez yani ez gihiştime wê baweriyê û ez vê gotinê dibêjim û min di destpêka pirtûka xwe yek a pêşîn ku min diyarî Celadet Bedirxan got min jê re gotibû rast e çima ku anha mê bibêje bê bapîrê wî çi gotibû piştî rûxandina ser şoreşa serhildana wî na. Ez jê re dibêjim rast e. Armanca ku bi serê pênûsê neyê pelandin tu caran nake bir nîşana tifingê. Tu çiqasî xurt bi. Eger ne bi zanîn û zanistî û zanyarî tu wê şoreşa xwe, serhildana xwe bi rê ve bibe, nakeve ber nîşana tifingê. Demek armanca ku bi serê pênûsê neyê pelandin tu nas neke, nîşan neke, tu caran nakeve ber nîşana tifingê. Sala 1900 û 1846 47 serhildana Bedirxaniyan Bedirxan Beg rûxiya. Ew birin Stenbolê beramberî Sultan Abdulmecîd kirin. Sultan Abdulmecîd jê re got, got çi kêmî te bû? Me destê te di Kurdistanê tevî di berdabû. Tev di bin destê te de bû, te çi dikir, te çi nedikir? Çima? Tu dijî me rabû çima te ew kir? Û çavê wî sor bûbûn, zanîbû wî bikuje yanî Bedirxan Beg. Got tişkî ji xwe re bixwaz ji vê jiyanê, ji vê cîhanê. Got hema tê bihêle ez tenê izekê ez ê çarîneke Xeyam bêjim, tenê ez ê wê bêjim. Ew bi rê ve zanîbû bê çi çêbû, difikirî çawa çû biraziyê wî Yezdîn Şer wê din wê din ku dev jê berdan û bi tenê ma. Wê gotî bêj. Xeyam, Emerê Xeyam bi Xwedayê xwe re diaxive. Piştî xwe Emer 80, 82 sal de bi çend sal qedandin. Wekû ku dibêjin yanî çi dikir wan dikir dawiya dawî xwest îstixfara xwe ji Xwedê re bike. Bedirxan Beg ew carîne jê re got, Mebesta wî jê çi bû? Mebesta wî ne wî nekuje. Wî ber de derkeve, zar wê xwe û neviyê xwe û dostên xwe bibîne, bi wan re rûne wek komkirkî ji wan re çêke, du gotinên ku di dilê xwe de bibêje ji wan re. Û çi dibêjin bira bibêje, got bêbêje. Bi farsî belkî farsiya min dengê min yanî ne wekî farsayî bes wek xwedina wê ev e. Dibê nakirdî gunah der cîhan kîstî bi go ji Xwedê re dibêje bibêje. Vîn kes ke gunah nakirdî ço zîstî bi go êdî em ê pê dê. Dibêje ê ku li vê dinyayê der cîhan li vê dinyayê guneh nekiriye kî ye? Ji min re bibêje bê kî ye? Kî bê guneh ye li vê dinyayê? Û eger hebe ka ji min re bibêje ji Xwedê re bibêje ji min re bibêje çawa jiyana xwe derbas dike bê guneh? Ma însan dikare yanî ne li kumê gunehekî neke ne şaşiyekî neke. Dibêje. Men bed kunem, min guneh kiriye, men bed kunem û to bed mukafatî dihî, te ji gunehê min min siza dike. Demek ferq bes ferq dermiyan min ve to çîstî bi ku madem ku ez guneha dikim tu bi gunehê min min seza dike weke serî tawanbar û dadwer. Ferq di orta min te çi manê xwe ez jî însan im tu jî însan ka Xwedaya te ka Reb Rehîmê te ev jê dixwaze bibêje tu xelîfe yî. Tu sultan î, şerq û xerb bin destê te de ne û min gunehek kiriye, bes ku efwa min bike. Ev ê di zimanê tirkî mirovekî wan dîsa bi navê Lutfî ev çîroka hêne pê didire dibêje, dibêje ew xezeba wîna weke balona ku nipixî be tu di bûsekî tê de difişiya û girnijî bêhna wî fire bû got jê pê tenişta xwe re jê got ku wîna nekujin wî efû bikin. Ew li vê digerê, ew ji bo xatirê vîna bû. Paşa ew ew sorgûn kirin girava Krêt û li wê de çend sala ma. Piştî wêna modern hat zar wê xwe, zar wî na pir bû dor yanî dor notî zêdî zar wî na ê û zar wê wî nebiyê wî na wê de piştik civandin ji wan re got. Ji wan re got ku em serdarê be serhildana me ne leşkerî têk çû. Ji nezanî, ji cehaletî, ji nezanbûna me, mirovên nexwendî, nezan ji xwe bi hêsanî tê kirîn û firotin. Çê li biraziyê xwe dikir, ama ji. Wî dikir ku dev jê wir da ez diêşam. Îca ê Seîdê Nûrsî yek ji kesayetiyên Kurdayî awarte ye bi rastî. Lê êma em ji dûr dinirxînin, em dibêjin û çend gotî dibêjin Şêx Seîdê Pîran şandê dû wî nav jêr gotî piştgiriya me bike û we lê venegerandî. Û mirovekî dîndar bû, mirovekî oldar bû, lakin rastiya wî na di hundirê xwe de zana bû, zanyar bû. Ew serhildana Şêx Zahî zanîbû hel û mercên serkeftinê pê dinim û zanîbû wê têkçûnek tê diheve. Hemû pirtûkên xwe û nameyên xwe bi zimanê tirkî nivîsandibûn û bi zimanê erebî jî weke Risale Şamiyê. Tenê berî mirinê du name, nameyek şandibû bi kurdî nivîsandibû. Ew name jî da biraziyê xwe dîm pê re bû cêr digot, Di nameya xwe de dibêje miletê kurd welatê wî parçekirî, zimanê wî na binavkirî, ew tepeserkirî, wan milet wilo wilo ji ber dijminê wî na ev û ev û ev û dawiya wî bê dijminê ê ê sereke. Nezanîne, cehaleta wî nezanîne ku divê bixwîne. Ji ber vê hawî jî min ji Sultan xwestibû ku zanîngehekê li Erziromê veke bi navê Zehra. Helbet wê çaxê ew dagirtin û ew girtin jî ji bo wê daxwazê. Dawiya nama xwe nama wî bi kurdî bû, nama tenê bi kurdî nivîsandin. Dawiya nama wî na. Got du gotin tikrar kir, jêr dibêje ji kurdan dibêje, dibê xwendin, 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 dest hevgirtin, dest hevgirtin, dest hevgirtin. Yanî wextê hûn hevdu negirên û nezan bûn, nexwendî bûn, hûn çiqas şoreşa re bin wê têk çûn, wê têk herin. Çima? Celadet Bedirxan yanî çêr Celadet Bedirxan destnîşan kir qala wî kir ji me re, Celadet Bedirxan mirovekî awarte bû, bi rastî jî awarte bû. Ew ezmûna xwe ji ku anî? Gelekî xwendibû, xwendineke wî ansiklopedî hebû, mewsûî bû, berfireh bû, bi zimanan dizanîbû, gandîbû. Rojekê li Swêdê Kurdekî me yî bakurî pirtûkekê jî dike rastnivîsê çawa wê binivîsîn yanî pêşgotina wê dihêle Michael Chait zanyarê zimanzan û zanyarê Amerîkî yê ku niha bi rêveberê pirtûkxana Kongresê Amerîkî roja îro zimanzanekî têra xwe heye. Ew dinivîse di pêşgotina wê de dibêje. Gotina xwe arastî rewşenbîr û nivîskarên Kurd dike. Ji wan re dibêje, Gerekî hûn sûdê ji birayên xwe yî cihûn bikin, ji ezmûna wan, wan çawa zimanê xwe vejand, wan çawa zimanê xwe kir zimanekî zîndar, zindî û jîndar, hûn jî gerekî li ser wê şopê zimanê xwe bi kar bikin. Ew Michael Chayte pêşgotina vê gotinê de vê gotinê belkî dibêje bes vê ne bi kurtî dibêje. Celadet Bedirxan vê gotinê dibihîse. Didî du wêna dawiyê çîroka wê dinivîsî çîroka vê gotinê bi navnîşana Zilamek û Zimanek di hejmara çelî de sala 1942 ê. Di dawayê dîroka wê çi ye? Yanî bi rastî mirov bibêje ji bo re ibret her yek ji me bi xwe bihese bê ew li ku ye û dinya li ku ye, bê alem çi dikin û em çi dikin. Malbateke Rûsî kurek ji wan re çê dibe, ew kurek hogirî dapîra xwe dibe pê re dimîne, dapîra wî jî jê re çîrokê Ê Cuhay, bapîrê Cuha û tê dîroka Cuhayê berê û Orşelîma kevn û enbiyayê wan û ebtalê wan û şerê wan û şaristaniyan wan û tişt-miştê wilo tu ev zarok pê re mezin dibe ev jî pê re mezin. Sala 1877 şerê Balkanê radiwestê. Encama wê nade, Ewropa bi ser dikeve, Tirk, Osmanî vedigerin, vedikişin sînorê Bulgaristanê û Yûnanistanê yê ku niha sînor vedibin di navbera Rûsya de û Ewropa Xerbî de. Ew xort, ew kurik mezin jî dibe, navê wî ne Elîazir, Elîazir bin Yehûdayê, mezin dibe. Mezin dibe, ew çîrokê dapîra wî jê re digotin pê re mezin bûbû, bûbûn helwest. Di xwîna çavikê xwîna wî de mezin bûbû. Bigiriye. Bîra dîroka cuha û pîrê wan û Orşelîm û şaristaniya wan û Dawûd û Belqîs û çi çîrokên piştî digot, yên rast û yên ne rast jî û yên efsane tev hevdû dikirin û jê re digotin. Wek hewesekê li serê Elîazer xist. Xwe li sînora qeliband û rê vebû, Osmanî wê derê neman û çûn. Derbas bû sala 1878 gihîşte Fransa Parîsê, li wê derê pirsî, pirsî, pirsî ji xwe li kinîsekê nas kir. Haxamekî tê de bû ku zimanê Ibrî dizane. Sê sala li cem wî haxamê dimîne, fêrî zimanê Ibrî xweşik dibe. Keça wî haxamê xwe jî bi hevjînî ji xwe re tîne û berê xwe dide Filistînê, xaka Filistînê tê. Dema derbas dibe hîn digihe ser peravê wêna, ser erdê dadikeve, ji hevjîna xwe re dibêje were ji te bêjim, hel û mercekê min bi te re heye. Ji îro pê ve ne ez û ne tu. Em bi tu zimanan nizanin ji bilî zimanê ebrî. Ew fêr kiribû, dema ku cem bavê wê nadixwend ew jî fêr dikir hinek hevokan û bi rê ve jî ew çend meha mabû ew fêr kiribû ku ev hevokê ez û te fêr bûne min tu fêr kirinê tê bi wan tenê biaxive. Û a tu nizane tê bi zimanê lalikî bi nîşanteq nîşareta tê me bixe te fêm kirin bidin. Tu tu zimanî ne fransawî ne tu zimanî dîtir û ez jî ne rûsî zanim û ne fransî zanim. Hew bi zimanê ebrî. Hilûmerceke gelekî qurs û gelekî zehmet bû, gelekî dibê min kir. Vedigerê tên malê, tên xwe kar malê xwe dikin, vir dewê dikin. Ew hilûmercê xwe li ser zarokê xwe jî ferz dikin. Dibê ew bi wan re diaxivin ji ebrî pê ve. Tê li ebrî zema zarok derdiketin cadan, xelkê bi wan re digot nizanim tenê bi hev re diaxivîn digotina vana lal in. Ji mala wan re digotin mala lalan. Ji wan pê bi kesî bi ebrî nizanîbû. Ew cihê gol wir bû jî bi ebrî nizanîbû. Mabû ebrî bes tenê ji bo kinîsta û ji bo haqama. Hew zimanekî ber mirin bû, ne mirîn bû, ber mirin bû di kêferatê de bû. Di kêferatê de bû. Tenê mabû zimanê olî, zimanê Tewratê, zimanê haqama. Yanî zimanekî ber mirinê. Û ewan evî biryar stendiyê bi bîr û bawerî ino zimanek divê çê bibe, zimanekî saziya û rêxistina û zimanê paşerojê bibe zimanê dewletê û bibe zimanê zimanekî şaristanî wek zimanên cîhanê. Ev bîr û bawerî di hundirê wî de hate çandin. Xelkê ji wan re digot mala lalan e. Hê ji bo dema derdiket xelk mir li dora xwe dicivandin, ew fêrî zimanê ebrî jî dikirin, ew fêrî dîrokê jî dikirin. Dîroka Ebraniya û dîroka Orşelîmê wa berê çawa bû. Û berê jî haxam gelek jê re digotin, gelek tişt jê re digotin. Wextê Sirgûnê Aşûrî sala 751 739 hukmê wî nabû, ew cara pêşîn êrîş biribû ser Qudsê û talan kir û şewitand û nişteciyên wê na cihû tev di keç û zarok û pîr tev didan bersiyê ereba û hespa û birin heya Nînowa. Û piştî wî na sala 586 ê berî zayînê Nebûxednesr ewê jî kinê êrîşî bir ser Orşelîmê û ew jî şewitand û talan kir û tev dikirin dîl û kola û berê xwe dan Babilê, ew birin Babilê. Ev çîrok tev di haxama jêr digot, di mejiyê wî de mezin dibû, di serê wî de mezin dibû, di xwîna wî de digeriya, di şaneke xwînê de dimenyan. Êdî ew ji rewşa wî mirovantî derxistibûn, gihîştibû rewşeke bi vî rengê hanê. Dema ku derdiket sûkê jî heval meval ji xwe re ew fêrî Ibrî dikirin û ew fêrî dîroka cihûyê Ibraniya jî dikirin. Û dawiya dawî rojnameyek jî bi zimanê Ibrî bi tena xwe. Rojnameyek jî bi zimanê Ibrî li wir derxist û çend xwendevan ji xwe re peyda kir ewî ew fêr dikirin. Ewî ew fêr dikir. Bi guhdarî wê navê bi çawa ji tunebûnê hebûnek çêkir. Rojnama bi zimanê Ibrî jî bela kir di nav wana de. Û ê cîra mîra wan fêrî zimanê wan bûn. Sala 1922 Dilovaniya xwe kir, xatirxwestina dawî kir. Berî mirinê jê dipirsîn, digot wextê ku min dît zarokê min nanê tisî û hişk dixistine avê û dixwin. Lê bi ibrî bi hev re diaxivîn, got per û baskên min çêbibana ez ê bifiriyama ji kêfa re. Ew bîr û bawerî bû. Sala 1922 xatirxwestina dawî xwest. Sala 1948 dewleta Îsraîl çêbû. Anha dewleta Îsraîl bingeha wê ne Elîhazir bin Yehûda daniye. Bû zimanê rojnamevaniyê, zimanê zanistiyê, zimanê zanyariyê, zimanê felsefeyê, zanîngeha anha dewleta yekemîn dewletê di nav dewletên rojhilatnasî bi wê pêngava got Elîhazir. Eger ev bîr û bawerî bi me re çê bibe ne weke wê vera Tiştek jê yanî rêjeyeke pir gindik bi me re çê bibe û hebûna me zimanê me ye. Eger zimanê me here em ê jî têk herin. Tenê ziman nasnama me yanî hebûna me ye. Em çar pênc şeş heba bi hevdû re disekin. Wek hevdû ne rengê me, porê me, şikilê me, dirêjbûna me. Heya em neaxivin kes nizane bê kî kî ye. Ne tu kurd î, tu ereb î, tu tirk î, tu faris î, kes nizane. Heya tu bûn. Ev nasnama te zimanê te ye. Dema tu axivî min nas kir tu kurd î. Tenê ev bûne. Bo vî hawî em em gelekî yanî tenê em dixwazin em zanibin. Kêmasiya zimanê me anha bi rastî jî weko birayê min Mem got yanî rêveberiyê Ji alî ziman teqsîr neke. Belkî kêmasî ma kêmasî îşê min di alî siyasetê ew bi xwe her kes ku dizane rêza xwe bigire wê zanibê bê çi heye çi tune. Lê ziman de dema ku tu bê nê malê zarokê min bên malê bi ibrî bi ziman bi kurdî dixwînin bi kurdî daxwînin û sûretê îazir bin xem tê berî ra min bê çawa zarokê nanê tisî dixwarin û bi ibrî bi hev re diaxivin. Ew hest ew hestiyarî bi min re çêdibe. Ew xewn û xeyala Ku mirov ji xelk fêr bibe. Ji ber vî hawî Michael Çay digot, Gelî Kurda ji ezmûna birayên xwe yî cihû sûdê bigirin. Mebesta wî ev bû, ev şexsiyet bû. Û Celadet Bedirxan ev çîroka Elîazir bin Yehûda di hewayê di belav kir, me got hejmar çel, sala 1942 di wê di wê rewşê de bû, di wê xwînê de bû û divê ez zimanê xwe bim. Piştî ku. Piştî ku bapîrên wan ew civîn ji wan re çêkirin û şîreta ku li wan kir, Law, zarwê min, neviyê min, şûrên xwe têxin kalana dê bera birizin û serê pênûsê xwe tûj bikin. Mebesta wî jê berê xwe bidin xwendinê, bixwin zanînê, hûn çiqas pêş kevin bi xwendin û zanînê vê bê wina dikin. Û ji ber vî hawî jî zarwê Celadet Bedirxan li. Li paytextên Ewropayê wê ereba vê derê weke gerestêran li asmana xuya dikir û her yekê dîrokek ji xwe re danî û ji Kurdan re danî û ji paşeroja Kurdan re danî. Ev bîr û bawerî gerekî em mejiyê xwe dibin û bînin çîroka xelkê çawa xwe peyda kirin û bawer bikin bawer bikin bê ziman tiştek nabe. Tiştek nabe bê ziman û pênûs, armanca bi serê pênûsê neyê pelandin bi zanistî û zanyarî tu caran nake birnişîna te bike. Topê te jî hebin. Tu nikar zanistî jêr dibe, zanyarî jêr dibe û ew jî ziman e. Ji ber ziman koda zanistiyê ye. Jêtira wê, çavkanîka wê her tişt bi ziman çêdibe. Zimanê me yê roja îro. Mixabin, mixabin ser çarpê şêwezarên sereke bela bûye. Lê ev em îro di di qala rewşa zimanê rewşa kurmancî ye, şêwezarê kurmancî. Em ne devê me nagere bêjin ziman. Bera bimînin şêwezar ji ber ku em miletekî berfireh in, gelek şêwezarê zimanê me heye. Kêmasiyê wî gelek in. Kêmasiyê wî ne ji hêla rêzimanî ve, ji hêla dariştinê ve, ji hêla fêrkirinê, ji hêla programekê ku li ser li ser rêbazekê ku li ser noş em ev dibistanana li ser hevdu her mamosta bi şêwekî dide ev tev di kar ji me re dibe. Û bi rastî weke Sofiyê ku gelek qeza lê çûbe em gelekî paşdemayîn mane. Divê em gavnî berfireh û bilez Ji bo ku em karibin hebûna xwe peyda bikin û di ber çavan re derbas bikin. Saeta we xweş dibe pirs hebin, saeta we xweş mala we ava we li me guhdarî kir. Em ana maf didin kesên bi me re mêvanên me ku heger pirsê we hebin, heger mudaxileyên we hebin, heger nerînê we hebin ku em bînin ser ziman, ku em her du sîminerê giranbuha hîn zengîntir bikin, hîn berfiretir bikin û bi nerînê we bixemilînin. Silav û rêz ji bo hemû kesê hazir. Gelekî spas ji bo her du mamosta ev semînera ku dan ser girîngiya zimanê Kurdî û rewşa ku zimanê Kurdî îro tê de derbas dibe. Rastî we anî ser ziman yanî rêveberiya xweser destpêka wê belkî hevalên ku li vir hazir yanî ew yanî biryara wêrek ya rêveberiya xweser ku zimanê Kurdî bixe zimanekî fermî di destpêka rêveberiya xweser de ew biryareke yanî cihê xwe de bû. Wê demê çiqa tekoşîn çêbû rastî. Tekoşîn civaka me de çêbû. Deqena yanî zimanê kurdî werê qebûlkirin weke zimanekî xwendinê di dibistanê me de. Mixabin civaka me ya kurdî de gelek muaredê vê biryarê jî hebû. Yanî îro tevgera me ya siyasî daxwazê we Programê wa yê siyasî de dibêjin mafê me yê ziman ê çendî. Wextê ku ew derfet ji wa re hat. Yanî îro em bêjin Rojava derfet ji me re hat ku em zimanê xwe bixwînin, zimanê dayikê em bixwînin. Bes wê demê jî gelek muarede hat, yê got gotin em nizanin rewş wê kengî bê, rêveberiya xwe ser rêveberîke demkî ya, pêşeroja zarokê me wê çawa bê. Ji xwe em bêjin ev tebeqa, tebeqa ku yanî çîna ya rewşenbîr em bêjin yê ku meselen bijîşk in ya endezyar in yan jî yê ku her wer dixwazin zarokê wan jî weke wan bin. Yanî yê textor dixwaze zarokê wî jî textor bin, yê muhendis zarokê wî jî muhendis bin. Ji loma yanî hineka yanî em bêjin geleka jî Yanî tevlî dibistanê Rêveberiya Xweser nebûn. Muqataa kirin rastî jî di wê demê de. Yanî çûne dîsa dibistanê rejîmê û zimanê erebî hilbijartin. Got deqena ev ziman yê ku mu'teref e û ew ê pêşeroja zarokê me biparêze. Ser wê esasê jî Rêveberiya Xweser berdewam kir û ev 12 sal e zimanê kurdî didê. Zimanê xwendinê dibistanê me ye. Yanî nifşekî gelekî mezin, ez dibêjim belkî hijmareke gelekî mezin ya xwendekar e, yanî hijmar xwe li cem nîne ji we re bêjim, îro fêrî zimanê xwe bûne. Yanî li cem me zimanê kurdî ne zimanê xwendinê tenê ye. Ziman nasnama me ye, nerxê civakê ye, nerxê em bêjin hemû tiştê me ye. Çanda me ya, civata me ya, hebûna me ya. Lê belê ew tekoşîna hingî tê bîra min rastî jî. Niha îro hinekî xwe va kir. Bêje me me ne ku hingî ne wextê wê bû. Va îro çawa berê zarokê me li ku dirê ya û ev îro şehadê Rêveberiya Xweser nayêne qebûl kirin û nayêne îtîraf kirin. Hinek wê yanî ew hişmendî heya niha jî weke kêmasîkê, weke navxekê, rexnekê ji Rêveberiya Xweser re û taybet jî ji PYD'ê re dikin. Yanî ya ku PYD'ê got ev proje hat got ber zimanê kurdî zimanekî yanî zimanê me yê resen e gereke werê xwendin. Îro dema îro ziman rast e weke we jî kerem kir zimanê me merhelekê xeterîke mezin pêş e zimanê kurdî heye zimanê dayikê îro ev ev zehmetiyê mezin divê têkoşîneke mezintir jê re dibê yanî ew têkoşîna civata me de gereka civat hemû rabê têkoşînekê bike de em vî zimanî biparêzin ev keda 12 sala em biparêzin destkeftiyê vê şoreşê ku ji rexê ziman ve em biparêzin em ti carî em ê nikaribin em ê nikaribin Parastina vî zimanî bikin û mumkin e jî em winda bikin wextê ku em nebine yek, wextê ku helwestê me hemû ne yek bin. Yanî îro hemû tevgera siyasî bigire, tevgera civakî, a rewşenbîrê hemû bibine yek û îro vê tekoşînê bi hikûmeta Sûriya demkî re bikin. Ev zimanê me divê bibe zimanekî fermî, dewleta Sûrî de, destûrê de were parastin, destûrê de cih bigire. Em wilo nekin em ê nikaribin. Belkî ev boyerê van roja çêdibin hinek ji kelê xwe dikin bê ma yanî ziman gotineke ser wêneyekê ma çi wataya wê heye. Na watayeke gelekî mezin heye. Tiştekî piçûcik te tu derbas bikê tê tiştinê meztir jî derbas bikê. Wataya wê gelek heye. Ber her westê me hebin. Em wê wêneyê em bêjin xem nake ber herê temam em ê tiştekî dî jî bêjin Muşkile tune ye ber ziman nebe adî jî mana wê ne hikûmeta demkî jî çi digerhê wê bêjê hûn qebûl nakin. Daxwazê we nîne, helwestê we yê hişk nîne. Loma îro di dema îro de helwestekî meztir divê. Rastî jî ev çend roj e nûka îro beyanek ji partiyê siyasî derket. Nûka me dît îro yanî ev du roj nûka Hinek helwest in derketin. Vê qasî me helwest nedîtin. Yanî ew bû bûyerê Hesekê yê Qamişlo. Ew helwest me nedîtin, helwestê xurt me nedîtin. Loma ez bêjim gereka em li zimanê xwe xwedî derkevin, zimanê me yê zimanê dayikê ya, hebûna me ya, nasnama me ya. Em ti carî em winda nakin. Em winda heta miletê Kurd heye ser erdê zimanê we heye û em deyndarê Mamoste Celadet Bedirxan in ku yekemîn car wî ev ziman yanî ji Kurda re destpêkê wî nîşan da. Lê belê ber piştî wî re jî Doktor Şivan jî li Bakurê Kurdistanê salê hefteyê de ew jî gelekî ser vê mijarê xebitî, têrê jî hebû weke hewar ku her û her em bêjin Yanî hemû tîpê zimanê kurdî bûn, mamostê ku tê de kar dikin, Melayê Cezîrê, em bêjin Osman Sebrî, hemû yanî rewşenbîrên me, kesê me yên nivîskar ku di ew berhemê wayê kurdî di wa di wa em bêjin govara de dihatine nivîsandin de qene miletê kurd jê sûd bigirê û fêm bikê. Îro di diyaspora de jî Milyonê Kurda hene. Mixabin zimanê Kurdî jî dever nehatiye ji bîr kirin. Rast e hewldan ha hene, diaspora hinek em bêjin desta yan jî sazî çêbûne zimanê Kurdî bes têrê nakê. Ji nû re temam xwe fêr dikin bes têrê nakê. Divê em zimanê xwe xwedî derkevin careke dîsa te xwe. Spas mamoste Emîna. Rojbûna zimanê Kurdî li gelê Kurd teva pîroz dikim. Bi rastî êm dixwazim tiştekî li ser vê koşiyê ew şohî ez dixwazim biştexilim bi çi gelekî tesîra wê û me da yanî çîka tesîra wê li kurdî û li pîreka kurdî û li miletê kurd bi çi qasî bi kêrî miletê kurd hatiye dixwazim tiştekî li ser vê koşiyê vê şohiya han biaxivim. Ev şohiya han pîrekê me kurdan kişa tev li xwe dikirin. Can û cawe teva jina pîrek jin e jinê kurdî pîrekê kurdî teva li xwe dikir ev şohiya han. Ev heya hîn ê wexta dema zeredeştiyê yê. Gelekî kevn e. Ev heya bi xwe semenê wê emrê wê nêzîka 90 salî ye. 90 salî. Dirêjbûna wê du mitro û 30 santîm e. Giranbûna wê 130 gram e. Her rengek ji van rengana remza tiştekî dide me. Ez dixwazim ser veya biaxivim û pîrekê me yê Kurda, jinê me yê Kurda zeredeştiyet dimarisandin di roja xwe de. Di hemû roja de Pîrekê me, jinên me, xwehên me zerediştî bûn. Ne misilman tenê bûn, zerediştî bûn jî. Ez dixwazim ser vê nuqtahan gelekî biştexilim. Veya bi zimanê ê zerediştî navê wê koştî bû. Koştî. Gava ke misilmantî hat û tadayî li zeredeştiyê kir, Berê çekê ê zerediştiya jê digon koştî. Ew koştiya 72 bend jê da dadiketin, 72 gulik jê dadiketin. Hingî ditirsiyan tirsa wan ew kirasê xwe winda kirin. Nema ew kiras bi xwe kirin. Pîrekê ê Kurda, jinê Kurda vana çêkirin wek nîşanekê ji bo ku tim bi pîreka Kurdî re bimîne, jina Kurdî re bimîne. Her tiştek û remza wê heye. Wek min got, ev gulikana Wek erebî dikarin bêjin bi enasir tekwîn heyat larba ew kesê ê jiyan ser tê avakirin. Bayê rengê zerê. Av rengê jînê. Kesk remza axê ye. Sor remza agirê. Her kulîlkek remza jiyanekê ye li ser vê erdayê, li ser vê erda ke em tê dijîn. Veya navê kirin Gulguhez. Ev bernaya ê ji vê de heya vê de hatî Gulguhez. Ev şohî li ser heşt benna hatî avakirin bi tayê rêsî. Li ser tayê rêsî hatî avakirin hatî karkirin. Pîrekê Kurda, jinê Kurda li ser van heşt benna şixulînê û her yek rengek daninî. Yanî aga tê bêje li vî xewlî rengê reş heye. Rengê. Gewez heye, sorê vekirî, rengê spî heye. Evana hepsî remza çi ne? Remza sê ya sê zeredeştî ne. Qewanînê zeredeşt ê sê sê qewanînê zeredeşt hebû, gotina baş, sim'eta baş, fi'lê baş. Her yek remza tiştekî ye. Rengê reş remza çi ye? Remza aqil e. Ji ber ku çi aqil di hundirê sindoqekê de, di hundirê rasek serîkî de yî ew serî girtî ye. Di hundirê sindoqek tarî de yî, ji ber vê yekê rengê wê reş e. Bê gotina baş, gotina baş ji ku derdikeve ser ziman derdikeve. Ziman rengê wê sorê vekirî gewez e. Sorê vekirî gewez ziman e. Dûrî tê Rengê ê spî, rengê spî çi yî? Remza sim'etê yî. Sim'eta însan tena sibê sim'etekî baş bi, ti tadayî, ti zulmî li dora xwe neke. Ji ber wê yekê vane hesî reng navê wan sê ya se. Ya sane qewanînê zeredeşt in sê ya se û ket zimanê erebî de bû es-siyase. Wekî din têbê ser vê şkoştî ew şohî gelek rimûz in ser hene. Min dixwest wilo kamîra bê nêzîk bo xweşik bê naskirin jî. Ez hin dikarim dik ma jî derxînim. Tê li vê de wer binêre anka. Li vê de sê xêzik hene. Ev remza sê ya sedê hesî qewanînê Zeredeşt in. Li vê de di don di xêzik in, Ehrîman û Ahormezda yî, îlahê xêr û îlahê şer in. Dê vê vê de çar xêzik in, çar tezkê ê sor in, vana remza enasir tekwîn el-heyat el-erbaa yî. Dê vê vê de Pênc xêzik in. Pênc xêzik in evana ji malê gê zeredeştiya li rojê li mêj dikin. Sibeha, nîro, êvarî, esir, êvarî zeredeştî rojê pênc caran li mêj dikir. Di van çîdana bijimêrê evana evê sor û kesk ji mala wan 72 ne. 72 ne ededê binûdê ê zeredeşt in. Ededê felsefa zeredeşt in. Û saeta we xweş. Saet xweş bê. Rastîke sînaryoyek xweş bû strenbirgê kurdî bû. Weke mamosta te got jî ev bi zimanê ê mezin û zindî dinyayê de sê serwa heye. Çawa zimanê kurdî û sê şar zarav in û di şêweyê nivîsandinê hene ya latînî û ya va aramî. Ez dibêjim belkî Bedirxan piçikî merava virta. Bi tê şêweyekî dî dihate nivîsandin bi latînî bo parçebûn zimanê kurdî de. Û zimanê kurdî bi şêw kurmancî güzel ew bi xwe hinekî metirsiyê ser heye pitir jî ê soran e. Û kurmancî ew bi xwe fermî tişekî nîye. Ez dixwazim vê hinekî ka pêşeroja çawa ye, wê bê yek nabê yek soranî û kurmancî. Gelek spas. Saet xweş. Gotina sereke ku ez bêjim xwestka di dinyayê de ziman tune be. Yek ziman dinyayê de tune be. Timam bi îşareta bi hev re şinayîlî be da kesî zulm li kesî nekiribe. Ji ber ku zulm bi xwe li pey ziman tê. Ez kurdî dişexlim, yek êdî tirkî dişexile wê tadê li min bike ji ber ku zimanê min ne wekî wî ye. Lê wextê ez wî bi her du bi îşareta şixilî be wî ne wî tadê li min dikir ne min lê dikir. Bi rastî tiştê we got ez nikarim tiştekî lê zêde bikim. Tiştê her du mamosta got eynen wilo ye, eynen wilo ye lê nuqtek tenê ez dixwazim bêjim barê Siyasiya neavêje ser ser milê milet. Barê kesê siyasî neavêjine ser milê milet. Milet zimanê xwe xwedî derdikeve û ez bawer dikim bi sedê sala, bi hezarê sala vî miletî li zimanê xwe bi xwedî derketine. Lê ê ku lê bi xwedî dernakeve kesê siyasî na mamosta Emîna Parêzer e û ew xwe zanê, gereke zanibê mesela qanûnê çi ye. Mamosta te got fermîkirina ziman ji me re girîng e. Fermîkirina ziman dema ku em zimanê kurdî bikine zimanekî resmî ew e ji me re muhim. Pey wê de ziman pêş dikeve, ziman ferheng çêdibe, ziman heta ku fermî nebe ziman pêş nakeve. Aniha îro Dema ku îro li Hesîça îro çend roja kombûn çêdibin û armê dadixin û bi hewa dixin û dadixin û bi hewa dixin, ziman ne wilo dibe fermî. Ziman ne wilo dibe fermî. Dema ku diçûne Şamê ê rêveberiyê ê ku dema me rexne dikir, dibêje wela rexne dikirin û zimanê kurdî dixwînin, erê me rexne dikir. Ji ber ku te ne yanî tu bixwazî bielimê zimanê kurdî kes dijî wê tune ye lê terîqa ku tu bielimê tu fêrî zimanê kurdî bibî gereka zanebûneke baş tê de hebê. Dema ku çûne Şamê Got ka hûn çi dixwazin di meselê kurdiyetê de? Ji Şamê hatine cem me Mekteba Yekîtiya Nivîskara got em dixwazin kesin werin em dixwazin kulliyeka zimanê kurdî vekin. Ê di dema rejîma çûyî de me digot na, na, ne lazim e, ne lazim e. Ev îro zêdeyî salekê çûn û hatina Şamê bi dihê cara çêbû, yek carê negotin ka xeyo ka ya sereke zimanê me bikine zimanekî fermî. Heta waye vîdeoa Reîs Ehmedî Şera heye divê ti care ji dawa mafê kurdî nekirine. Ti care ji daw nekirine. Divê me ev mersûmê ha derxist, min ji xwe derxist. Ji ber ku ez miletê kurd nas dikim, bê miletê kurd miletekî bi sedê sala ye me ew miletê ereb bi hev re jiyan dikin, min derxistiye. Fe dema ku têk çûwa, têk çûwa, em bêjin nebêjin rêberî têk çûwa. Tê hatiye tê bi armekê zimanê kurdî kê fermî nebahwera. Aniha bêje ji bo ku meşakil çê nebin ew arma bi kurdî ser danîn. Ma ne tiştek heye bi navê destûr a. Tiştê ku di destûrê de neyê bi cih kirin tu nikarê li ser pêşiya dewairê dewletê tu wadênê divê di bikevê destûrê de bibê meselek fermî destûrî. Te kar di ber de kir ku zimanê kurdî bibe zimanekî fermî di di warê destûrî de? Na. 15 sal derbas bûn, me jiyana xwe vala derbas kir, me siyaset kesê siyasî tev feşilîn, bi hemû etrafê xwe feşilîn û feşel ji wilo mezin jî min ne behwere ku çê bibe. Ê herî guneh mileta ev miletê perîşan ew ê ku îro em dixwazin barê siyasiya bavêjin ser milet, ser milê wî de û em bê li zimanê xwe xwedî derkevin û saeta we xweş. Ev rêz ji bo kesê hazir û ji xwe ev roj em her kesên welatparêz hazir û nehazir pîroz dikin. Hevalê Ednan Kar û Yekîtiya Êzidî Sûrî. Heval ez dixwazim yanî ez ê pirsekê bikim û rexnakê bikim. Niha pir kongrê zimanan tevlê bûn û pir civîn bûn me tim ev rexne dikin. Gerek em bibêjin zar em nebêjin ziman. Ziman ew zimanê devê me de ye. Lê wekî luxet bi zar tê naskirin. Yanî çawa bibêjin bi erebî dibêjin el-luxa we-lisan bi kurdî dibêjin zar û ziman. Yanî mesele zar em ser bisekin wê baş bê. Ya dinê niha tiştekî bala pir cara me nîqaş kirin belkî dîwana birêz me çêtir zanibe ser zimanê kurdî ser tîpê kurdî mesela ko yanî herdê tîpê ik û o bi hev re çima tim li tiştê em bibêjin gurover tê kirin kofî, kember, kor. Govend, Koncal, Kor, Welhasil em naxwazin ser we dirêj bikin. Ev jî bû hezretek ji me re. Ya din e niha ji bo em ziman pêş xin, nerîna min î şexsî em em di ziman de bi ser ketin. Îro dewlet qebûl dike, qebûl nake ev mijarekî lê Rojavayê Kurdistanê îşî me çar kesan nizanîbû navê xwe bi kurdî binivîsanda. Di aliyê xwe yê çandî di dîrokî de, îdeolojî de hezarê sala şerê li hember me hat kirin. Ku me têxin nav pencê qirkirina çandî û dîrokî de, lê ew tiştaya me bi ser xist di alî ziman de, di alî çandê de. Li Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa 19 Tîrmehê re ne bi Rêveberiya Xweser e, rêz û hurmet ji bo hemû saziyê me. Yanî dîroka ziman dema me sazî li vê derê dest pê kirin, 2012 bû, belkî pir kesa ha jê tune bû, ne bi Rêveberiya Xweser re bû. Lê dixwazim vê bibêjim. Em çawa pêşengtiyê bikin ji bo ziman, kesê pêşeng gerek di orta heqîqetê û waqî'ê de têkevin nakokiya heta karibe pêşengtiyê bikin. Ne tenê min got. Her kesî got wê kî bike ez nizanim. Çalakiyê ji bo ziman li Hesekê tên lidarxistin. Yanî ne baş e bibêjin yek bibêje wele em ez tevlê bûm û kes tevlê nebû. Na em vê kêmaniyê em giş a xwe bigirin. Em tevlê nebûn yek. Ya din ez dibêjim qey ez pir li ser ziman binerxînim jî bawer bikin hûn telîfona min ji bêrîka min derxin belkî navê wek şahîtê nivîsandî bi erebî ye. Em hingî wê merhelê derbas dikin. Em li vê derê ne rewşa siyasî kê kir kê nekir. Te wî nekir, te çi kir? Qusûrê efû kin, ez ne ne gotina kesî re dikim yan jî qest dikim. Ez bi xwe vê rexnedayînê dim. Em gerek şev û roj em yanî em vê serkeftina zimanê kurdî ya ku bi ser ket em pîroz bikin û em rexnedayînê wê bidin tiştê tê dike mayî em pêşengtiyê bikin û spas ji bo dîwana Bilîs. Reham anî ziman meseleya Îlyazar û zindîkirina zimanê Ebrî min jî di wê derbarê de xwendiye. Heta roja îro komek di nav cihûyan de hene ji wan re dibêjin Yedîşî. Yedîşî heta roja îro Îlyazar wekî xayînekî zimanê Ebrî dibînin. Ji ber wê yekê jî ez dixwazim pê mînakê bêjim ji ber ku wekî Michael Chai gotiye bila Kurd ji nimûneya nimûneya zimanê Ebrî sûd wergirin. Ev Yedîşî yên ku Îlyazar îro wekî xayînekî didin naskirin heta roja îro jî wiha dibêjin. Mixabin em timî neyarên xwe gunehkar nebînin û em jî xwe kamil bibînin. Helbet kêmaniyên me hene. Em wekî Kurd ne tenê neyarên xwe gunehkar bibînin, em bi xwe jî xwedî kêmanî ne. Di nav Kurdan de gelek ji me bi rastî car caran em negihiştin wê astê ke em hevdu xayîn bibînin, lê kêmaniyên me hene ku em ne yek deng bûn, ne yek reng bûn, ne li ser yek hizirê bûn. Jixwe ez di warê ziman de dibêjim, ez ne di warê siyaset û rewşenbîriyê de dibêjim. Ji xwe îcar êdî girêdayî vê meseleyê ez dixwazim ji mamoste Diham bipirsim, gelo li seranserî vê deh salên hanikê saziyên perwerdeyê bi taybet Saziya Zimanê Kurdî SZK'yê got yek ji damezrîmenê wê bû û hem jî xebatkarên qada ziman bi giştî îro ji wan çi tê xwestin? Ji ber ku di seranserî van deh salan de Rêveberiya Xweser û hemû tevgera siyasî ya Kurdî nikarîbû bibe bersiv ji xewn û xeyalên Kurdan re û nikarîbûn xwedî li wê keta ku Celadet Bedirxan û hemû kesên hezkiriyên Kurdî xwedî lê derkevin û li gorî wê berpirsyarê derkevin. Pirsa min jî ew e bi rastî îro ji xebatkarên qada ziman bi giştî û bi taybet ji saziya zimanê Kurdî û saziyên perwerdeyên têkildar yekser bi zimanê Kurdî ji wan çi tê xwestin? Pirsa min jî ne teqlîdî ez dixwazim bibêjim ji ber ku di qada siyasî de rêkeftin tên kirin lê em bi rastî ne li gorî xewn û xeyalên me ne. Ne li gorî tiştê ku me hêvî dikir. Êdî em li gorî wan tevgerên siyasî bigerin yan jî em êdî vê maseyê biqulpînin û em dîsa wek meseleya ku milet rabû ser piyan û em rabin ser piyan, em ne tenê bi gotinan wekî mamoste got, min got û te got wekî bikin. Em rabin ser piyan û êdî doza mafê xwe bikin, doza zimanê xwe bikin ji ber ku ki ziman çû bi rastî her tişt çû. Gelek spas mala we. Spas ji bo gelekê, spas ji bo saziya ziman. Spasiyek germ ji bo Mamoste Deha Fetah, ji bo Doktor Memo, ji bo Dîwana Birêz. Tenê min dixwest ez wek têbînîkê xwezîr ji dêlva me bigota ji bo bîranîna roja ziman, ji dêlvayê me bigota ji bo misogerkirina yan bi erebî tesbîtkirina zimanê kurdî di hundirê Sûriya pêş de. Gerek em tev di vê bikin armanc ji xwe re, roja zimanê kurdî em ji wê em ji wê ew bîr û baweriyê ku Mamoste Deham Ebdulfetah dan xuyanêkirin ew yê cihûr e di nav kurda de rojane bê çandin û em rojane li qada bin û em zimanê kurdî ji destê siyasetmedara derxin, ji destê saziya derxin, ev ziman zimanê gel e. Gel divê rojane li qada be ku karibe bi vî zimanî bike zimanekî sereke. Heger em bi vî hestî heger em bi vî hestî li zimanê xwe bi xwedî dernekevin. Bi texmîna min de zimanê me ew ê wek Mersûmê 13 be û ji xwe Dektor Memo got jî eger ki deh salê din em bi vî barî herin ew ê zimanê me em ê Kurd wenda bibin. Hek em hek em îro vegerînin çi li Bakur çêdibe çi li cem me çêdibe kesên li mer jiyan dikirin ji mukewinatê dinê ji pêkhatiyê dinê kesên Ereb yan ê Suryan çiqasî bi Kurdî diaxivîn çiqasî bi Kurdî diaxivîn. Lê îro ew kesana zariyê wan kes ji wan bi kurdî diaxive? Na. Bav û bapîrê me nizanî hûn bi erebî. Lê îro bav û bapîrê me kiştik bi erebî diştexilin û ew kesana nema. Çima? Ji ber zimanê wan kesa bû zimanê perwerdê. Ji ber vê jî li zimanê xwe bi xwedî derketin û karîbû gav li bavê te na. Mesela ziman mafek e, dinya tev de, saziya navnetewî tev de dibêje mafê her însanekî bi zimanê xwe biaxive, bi zimanê xwe bixwîne, bi zimanê xwe jiyan bike, bi zimanê xwe dadgehe, bi zimanê xwe her tiştî bike. Mafekî, mafekî dinya û alemê tev de ev maf dayî te, tu çima vî mafî bi xwedî dernakeve? Heger em ê vegerin destûra Sûrî a demkî a dunya daniye. Ev destûra hatî danîn. Em li wê binerin, li xalên wê binerin, ji wan xalê di hundirê wê destûrê de em ê karibin wî destûr, vî zimanê xwe bikin zimanekî fermî. Çi di bendê hefta de be, çi di bendê di mada yekê û di duha de be, dema divê însanek her însanek di hundirê Sûriya pêş de însanekî azad e wê jiyanek azad jiyan bikin. Ez ê çawa jiyanek azad jiyan bikim û zimanê min ne zimanekî fermî ye. Ji min nahêlin ez zimanê xwe li hundirê dibistanê bixwînim. Em van xala giştika dînin ser hevdu de, em dînin ser hevdu de û em li vî zimanî bi xwedî derkevin. Jixwe mamoste te qala tecrîbê kir Doktor 70,000 xwendekar ji 2012 de heta 2026 a zimanê Kurdî xelas kiriye. 70,000 xwendekar ji asta yekê yanî êg êg ast êg 12 û camia xelas kirine. Êg anha di dibistanên Kurdî de 150,000 xwendekar ji refê yekê ji refê yekê heta refê 12 bi zimanê Kurdî dixwendin. Îro ê mesîrê van kesa çi be? Em di wan bifikirin. Heger em di ziman de nefikirin eleqe em di van kesa difikirin. Mesîrê van kesa wê çi be? Ez car di spasiya we dikim û car di ez hêvî dikim em tenê nehêlin roja zimanê Kurdî yan ji ana heya 15 mehê tenê em bêjin wellahî çalakiyên ziman xelas bûn em em bisekirin em bikin çalakiyê me rojane li dar bin em rojane li qada bin heta zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî di herêmên Kurdî de li hundirê Ev daxwaziya min e. Spas ji we. Zor spas. Çunke merov miletek karê xwe biparêze bi zimanê xwe ez ne hewce bêjim çawa miletek zimanî têk diçê jî ew tev de têgihiştîne. Lê ez tiştekî bêjim em ji xwe divê xwedî zimanê xwe derkevin zimanê xwe biparêzin û zimanê kurdî heta anha baş hatiye parastin va salê vê taliyê biharek ji ziman çêbûbû Zimanê kurdî geş bû, rast e, lê di ber re jî deriyê Qamişlo, deriyê Dêrikê, Amûdê ji xelkê biyan re vebû. Welatê me, herêma me xelkê gelek tijî bûye ji xelkê xerîb em zanin. Sala 1940 û 1949 yek ji mala Miewid Nalî ê ewil nayê bîra min. Pirtûkek wî heye bi navê Kurd li Sûrî û Libnanê. Dibê sala 1949 di Salihiyê re ez meşîm, yanî ji dengê Kurda pê ve nedikete guhê min. Ji xeyrî taxa Kurdiyê ewa ku dibêjin Riknidîn. Anha îro Salihiyê hûn tev de zanin kes bi Kurdî nema diştexilî. Anha li Qamişlo te tu kîja şarê re bimeşî ez ê şara ke ez mala min ê. Yanî tu çaya bimeşê deh zarok maalesef qisûrê efû kin ez vê gotinê dibêjim lê waqeek çêbûye. Deh zarokê ereb in, çar zarokê kurd in. Ê kurd bi erebî diştexilê, ê ereb jî bi erebî diştexilê ji ber bi kurdî fêhm nake. Heke waqeê me ev ê em di wî wed'î de bimênin em ê jî bibine weka taxa Salihiyê li Şamê. Lê ev teban em ne mana xwe em istislam bibin, em destê xwe di ber xwe re berdin, em kar bikin, em zimanê xwe xwedî derkevin. Wextê dibê zimanê kurdî zimanek niştimanî ye. Wellahî kar jêr nabê û ti kar nabê wê zimanê kurdî wê bê zimanekî wilo wek bi erebî dibêjin hamişî û kes êdî nema xwedî lê derdikevê û niha û çend salî dî ev tiştê ke aniha îro di mêjiyê me de ye û zarokên me pê diştexin xwedê ew jî wê herê û me'el esef mixabin waqe'ek çêbûye divê em jê baz nedin car dî spas ji we re. Dîsa êvara bixêr. Bi rastî ev e pirseke kevnar e, kêşeyeke kevn e. Ji kem de ev mesela hanê yanî tîpên latînî an tîpên erebî. Carna bi şaşî dibêjin tîpên aramî. Ev tîpên erebî ne, vana ne tîpê tîpên aramî tiştekî van ji hev nane. Kes nikare wan bixwîne, ne nuqte hane, ne dî hane, ne te wek pehlewî ye. Ji hema dibêjin tîpê aramî ji bo xatirê ji gotina erebî birevin. Ew tîpên erebî yên wan. Elfeba ji mêj ve kurd bi vê mesela hanê mijûl in û dixwazin ne ji bo kîjan baş e na kîjan ne baş e, dixwazin paşeroj zimanekî standard, zimanekî yekbûyî, hêvî ye ev. Hêvî û xewn û xeyal in. Bira em nebînin zarwê me neviyê me pişt re xewn û xeyalê me ne. Xelk bi sedê sala datînin programekî yan karnameya zimên ji bo sed salî datînin. Wextê ji bilî wilo jî sînor di navbera rewşenbîriya Başûr û Rojava em bêjin yan Bakur jê namînin. Kê dest pê kir sala 1930 Zanyarê me yê Kurd Tewfîq Wehbî xwest alfabayekê çêbike bi alfabeyeke latînî ji ber zanyarî ne berfireh bû xwest çêbike û dest pê kir û bihîstî ku Celadet Bedirxan yek li Şamê jî ewî jî dest pê kiriye hat cemûya sala 30 û pê re rûnişt û gihan herkeptinekê ku heca her du elfbaya ew xelkê Silêmanî ji her du elfbaya alfabayeke latînî çêbikin. Yani bîr û baweriya wan hedwa jî zanîn û bi zimanê latînî dizanî, bi zimanê îngilîzî zanîbûn. Zanîbûn ku ev zimana cîderên tîpan zimanê kurdî de yanî yanî ne guncaw in bi elfabaya erebî re, ne ku wana re. Xwestin ku çê bikin. Soz dan hevdu, Celadet li bendê wî ma, Tewfîq Wehbî çû welatê xwe li wê derê esas wê biner kêmasî bi elfabaya wî het hat û venegeriya. Celadet li bendê wî nima sê name jê re şandin venegeriya û nema nema hat. Li vê derê meselek siyasî heye. Meselek siyasî di ku de heye? Eslen wextê ku beyana a heftê adarê, yazdeh adarê, yazdeh adarê a sala 1970 derket navbera hikûmeta Iraqê û Kurdistanê de şertekî wan ê esasî hebû, du şert hebûn. Yek jê elfeba bimîne wek elfebaya erebî ji bo xwendina bi erebî bê hêsan be yanî û a îranî jî hêsan be. A di dua jî eger gotinek, bêjeyek di zimanê di kurdî de nebe gerekî ji zimanekî beyanî neyne ji erebî têxine nav de. Evana yanî ew weçexê bû partî siyasî. Sala 1960 şêstî şêst û yekê Cegirxwîn rehmetî ew jî li Bexdê mamosteyê zimanê kurdî beşê kurmancî bû û Kamil Beşîr mamosteyê zimanê ê kurmancî beşê kurdî beşê lorî bû û Nûrî Elî Emîn ê beşê soranî bû. Her sê mamoste bûn, li hevdu rûdiniştin digotin ya walla em şermezar in, em şerm dikin. Ereb ji ê Mexribê heya Behrê heya Siûdiyê heya giş li hevdu rûdinên li wê jûra mamosteyan oda mamosteyan giş bi zimanekî dixwendin û bi zimanekî dersa didin û bi zimanekî rûdinin û bi zimanekî ezmûnê xwe dikin. Ê me çima her yek ji me jî ê di fêm nake. Tu kurmancî dide, ê di soranî dide, ê bi ka em çi bikin çi bikin Ceroxîn got Projak me heye got çi got em her sê ne sê şêwezarên sereke ne em ê li hevdu rûnên em ê hewl bidin gava pêşîn wekû pêngaveke pêşketî ji bo xatirê zimanekî yekbûyî paşeroja zimanê kurdî re. Li hevdu rûniştin civîna pêşîn şirûtê xwe danîn divê gotin şayîk bû divê gotin hevbeş be muşterek be di nav hevdu de bi qeder li îmkan û divê nizam çawa be û rewan be û kurtebir be û ne nizamtî û ya di jî her yek wê her rê du meh sê meh çar meh şeş meh wê ji wek ferhengekê û esas ferhengê dest pê bike ferhengekê çê bike û civînan de Cegirxwîn dibêje civînan de dema ku em li hev civiyan. Got min dî Nûrî Elî Demîr xelkê Silêmaniyê. Got hat got Cigerxwîn xwe newestîn. Got çima? Got xwe newestîn qebûl nakin. Got qebûl nakin. Eyn gotina qebûl got qebûl nakin. Çi qebûl nakin? Got qebûl hene qebûl nakin. Alfabeya erebî xwe newestîn. Wê çaxê Cigerxwîn dibêje dibêje min gotinên kurmancî pêşkêş kirin û Kamil Beşîr ê Lorî pêş kirin ê nêzîkî hev û ê dê Soranî. Got me esas em min rabû got îca ew berpirsyarê wê Cigerxwîn bû got bi ramû defterê xwe kitêbê xwe danî ber wîna hemû goşte bide wan ê qebûl nekin bela çêbike. Yanî hewldanek hebû bo vî karî. Û lê ez tişkî din jî dibêjim, sala 2003, çar, pênc, şeş li Bakurê Kurdistanê dema ku şaredarî cara pêşîn ket destê Kurda de konferansekî berfireh ez heta şeşa ez lê amade bûm. Lê û bi xwendin bû hineqe ji Parîsê ji Ji Kanada, ji Fransa, ji ji derve jî anîn. Ew zanyarê rojhilatnas ê kurdnas ew jî anîn û lê amade bû. Lê amade bû dirûşma wan a zimanekî bo zimanekî yekbûyî. Carekê zimanekî yek. Ez vê çîrokê bibêjim. Doktor Mistefa Îzzedîn Resûl we navê wî nebihîstî. Û Doktor Merûf Xezindar hazir bûn û Mehdî Xoşnaw hazir bû, gelek hazir bûn cumle li ser masa ew pê bi rêve birîn. Doktor Îzzedîn Mistefa Resûl got, Pêşniyara min ew e, ji bo xatirê zimanekî paşeroj, zimanekî standard, zimanekî yekbûyî. Got divê em ji van zimanên sereke yanî rewşen bibûrin şêwezarên sereke, lehcatên sereke, kurmanciyê, soraniyê, goraniyê ev çend hebên wan em wan deynin ser masê û min ji van her sê çar ziman şêwezarên sereke em zimanekî yekbûyî hilbijêrin û birin. Em rûşîn em lê guhdarî dikin bê çi dibêje ji par Wek erebî jî bên medrec, medrec hebû a şaredariya Ameda mezin. Ji parê sê çar xorta xortên hatî rabûn ser xwe gotin em qebûl nakin û ji îro pê ve em zaza ne kurd in. Em ne kurd in. Yanî hîn hûn destpêkê we tişt nekiriyê, tiştî we çê nebûyî, hûn qala sereke û bineke dikin. Nexwe hûn sereke ne û em bineke ne. Ferqa we û tirka çi ye? Tirka qedexe dikin şêwezarê me û zimanê me, va hûn jî dibêne sereke û bereke qewime. Tu zanê ew civîn tev di wilo sar ma. Yanî heqê destê wan de heye, ev ne mazar yanî. Rabû îcanekê piştî wê nan zam Marûf Xizmetdar bû kê wî derket, got ev nebû, yanî piştî pirsî got em e divê her yan vê divê her şêwezarek şêwezarê xwe Yanî axêverên wîna ê ku bi kurmancî axêve ew soranî axêve divê wîna geş bikin û wî saz bikin û wî pêş de bidin û pişt re heya demekê tê pişt re wî ev ne dema me ye hîn em nikarin em ne xwedî biryar in heta em biryara bistînin wek yekî mirovekî got wextê ku desthilatiya me nebin em nikarin armancê xwe yên bi warê ziman de tevan bi rê bibînin bi rastî jî wa ye. Yanî wextê ku tu biryarekê bidê û tu nikar biryara xwe bibî serî, çi biryara te derkeve? Çê nabe. Îden dêmek îca anha siyaset tev de ya em ji te me her çar parçeyê Kurdistanê û ji komarên Sovyet Sovyet Efqaz Sovyetan berê ê Kurd wê derve Ewropa tev de hatibû zanyarê wan. Ez ji zanîngehê Kanada û û Fransa wan hazir bûn tev de biryara xwe wergirtin ku çi şêwezarê kurmancî heye divê ew bi xwe giş bibe û kar tê din û xebat jê re bibe heya demeke din. Demeke din ke em karin biryarê bidin biryara xwe bibin ser û saeta we xweş malî ava silav kirin. Dergeha xwe di kurdî de teqrîben taban di pirtûka xwe de tomar kiriye ne kêmî 600 gotinê kurdî ji vê dergehê hatine dariştin. Hemû sîfeta girover bû yan ku yan xwe her bûyê tê de. Ew di pirtûka xwe de tomar kiriye û çap kiriye û hatiye belav kirin. Spas ji we re. Ana bi rastî ê me ez ez. Ez piştgîrê wê dirûşmeyê me ku dirûşma Kurda ji niha û pê de bibe raperîna ji bo ziman, ew qonaxa ziman, fermîkirina zimanê Kurdî. Bi rastî piçek bêwijdanî û nukiranî Cemîl cem hinek heye. Bêwijdanî û nukiranî Cemîl di qonaxa 14 sala de bi sedhezara xwendekarên Kurdî çêbûn. Bi hezaran dibistanên Kurdî çêbûn. Zanîngeh, weşanxane, bi hezara çalakî, bi seda pirtûk hatin çapkirin. Ez dibêjim eger eger Kurd biçekî ana bi aqil bin, ev xama ku hatiye çêkirin de facto ke. De facto ke rewşenbîrî û siyasî ye. Ana îro dewleta Sûrî dibêje dibistanên Idlibê ê ê ê derçûyên zanîngehê Tirkî qebûl dike û bernameyê dewleta Sûrî ya li ya ya Colanî li Idlibê wan jî qebûl dike. Ana çi cawazî di navbera Rêveberiya Xweser û Idlibê de heye? Cawazî tenê heye ber ku em Kurd in ew Ereb in û hîç qebûl nabe dewleta Sûrî ji xwe ew ew fermanê ku derxistî ew ferman ne ji bo berjewendiyên Kurd e ber kes xwe nexapênê. Ji xwe zimanê Kurdî zimanek niştimanî ye. Ana zimanê Kurdî li Îranê niştimanî ye. Zimanê Kurdî li Tirkî niştimanî ye. Rast e ferman pê tune bes îro bi seda weşanxaneyên Kurd li Tirkî pirtûkên Kurdî derdixin. Rojnameyên rojane hene, televîzyon hene, hemû tişt hene. Tiştekî ne yani ev mekrema godaye Kurda bi rastî ji bo xapandina Kurda ye ne ji bo Kurda ye. Eger rast dostê Kurda ye, eger rast dibêje pirsgirêka Kurda cem min nîne ez ê mafê Kurda bidim wana, ber vê ev de factoyê hatiye ev emr waqe çêbûye ber qebûl bike. Îro 700,000 xwendekarên me hene bi zimanê Kurdî dibistanê xwe xilas kirine. Çima qebûl nake Colanî? Çima dewleta Şamê qebûl nake? Ber qebûl bike. Heger rast e jê re muhim e paşeroja vî nifşî, heger jê re muhim e çarenûsa herêmek mezin ji van parêzgehan, heger girîng e jê re mafê Kurda bidê wana, divê vê vê rastiyê ev tiştê ku hatiye çêkirin qebûl bike. Eger qebûl neke xuya Kurda jî qebûl nake. Yani pejirandina Kurda qebûl nake. Em dibêjin ana dîsa ez dibêjim bi rastî ana fermîkirina zimanê Kurdî û pêşxistina wî û pêşvebirina wî bi karê xwebexşane tenê nameşê. Divê fermanekî dewletê hebe, divê biryarek siyasî hebe, divê qebûlkirina Kurda hebe, divê destûrê de mafê Kurda werê destnîşankirin. Ana îro destûr tune ye, ew hevalkî hew destûrê tune ye, elanek destûrî heye û dewleta Sûrî hikûmeta demkî ye, ne hikûmetek berdewam e, mustedam e. Ji ber vî tiştî jî îro Kurd karibin ev destkeftiyên ev destkeftî ji ber ku ev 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 xwendekar û dibistan û ev hemû destkeftiyên Kurdan e. Karin va destkeftiyan dirêne siyasî karibin çareserî jê bibînin bi rastî vê em ê em ê gelek tişta bi dest bixin. Dewleta Sûrî dewletek lawaz e. Dewletek heta roja îro nikariye şer'iyeta xwe ji miletê Sûrî bistêne. Ber em vê meselê zanibin. Îro tiştê ku hatiye kirin Trump ew nakire serokê Sûriyê û çend dewletên ku dixwazin di vir re û di wir re berjewendiyên welatê xwe tên dimeşên weke Tirkiye weke çend dewletên Kendavê. Lê Kurd îro di bîr û baweriya min de em em erê rast e em em leşkerî binketin em paş vekişiyan lê dîsa jî helwesta Kurda helwestek xurt e. Kurd îro ne lawaz in tiştê destê Kurdan de hene karin Kurda wana wana bisixurênin ji bo xatirê qizinckirina mafên xwe zimanê xwe. Zimanê me hemû tişt e. Eger dewlet vî zimanî nas bike bawer ke mafê me yê siyasî heme wê li Şamê ênin bicîkirin. Ji ber vî tiştî jî qonax qonaxa fermîkirina zimanê Kurdî ye û çalakiyên girseyî divê werin çêkirin. Divê kar û barê rewşenbîr û tevgera siyasî heme bi ew bê armancgirtin ku zimanê Kurdî bibe zimanek fermî di kêleka zimanê Erebî û di bîr û baweriya min de ev ê hemû tiştê Kurda pêk bîne. Spas ji we re. Gelek spas ji bo her du mamosteyên me yên kedkar ku dema xwe ji me re veqetandin û hizr û nêrînê xwe bi me re parve kirin. Her wiha spasiyeke germ û ji dil ji bo beşdarbûn û amadebûn û guhdariya we mala we teva ava bê. Hêviya me ew e ku bi hev re em ê destê xwe bidin hev û ji bo zimanê xwe karê ku hatiye kirin, xebata ku heta niha hatiye xurttir, bihêztir û bilindtir bikin. Çavê me her li wê ye û hêviya me ew e. Gava ku em wê bikin em ê bi hêz û bi xurtî bikarin zimanê xwe di destûrê de jî û li her cihê ku pêwîst e ne tenê li Sûriyeyê li hemû Kurdistanê wekî zimanekê fermî di qanûnan de bidin bicihkirin. Gelek spas, mala we ava bê, şeva we bimîne xweş.